Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat bînerên êvara Badînan xweşhalîn careka dî em û hîn gehiştîne fêko du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin va roja jî da em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja, ev rû ku em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz, mamosta Îsmaîl Tahir Cangîr, rêveberê Pertokxana Bedirxaniyan li Duhokê, anehiya Xwedê. Babetê me yê ev rû ke dê li ser vê çendî bîtin ka pertokxane û rolê wê, rolê pertokxanê di nava civakî de çi ye, çawa xelk divêtin qesda pertokxanê biketin, çawa xelkê me divêt bixwînîtin û di heman dem de nivêser vê çawa xizmeta xelkî biket bi wekî ku berê xelkî bi giştî bidete xwendinê. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê ji mamostayê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî şên rêya wan ji marewên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyare hewe hebîtin. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rûke bo êvara badîna. Zor spas. Zor zor spas û me divêt heqîqet li destpêkê vê em bêjîn vî postî ya rêveberiyê li cenabê te pîroz keyn pêş hemî bîner û hemî karmendê badînan sazî ve. Zor zor spas. Mamostayê min heke cenabê te ronkirinekê yan em bêjîn wekû pênaseyekê bidete ser pertokxana Bedirxaniya û qonaxên tê de borîn. Çend qonaxa tê de boriye û ev ev pertokxana li dev te çi radigehînî te? Pertokxana Bedirxaniya ya bûye bêjim êk ji nasnavê bajêrê Duhokê. Anku pişkeka giring ya bajêrî Pertokxana Bedirxaniya ye. Eger êkî bivê behsî pertokxaneka giştî biket an jî cihekî bo xwendinê, êkser dê hizir bo hindê çît ku Pertokxana Bedirxaniya eva dikefte ser Parka Azadî de an nêzîkî Panorama Azadî Ew cih yê taybet e bo xwendinê. Bes tiştê şaş hatiye fehmkirin an berbelav bûye li bajêrî ev e ku Pertûkxana Bedirxaniya êk ji çar pertûkxanê giştî ye li parêzgeha Duhokê. Yanî me pertûkxaneka wekî wê bila astê wê biçekî biçîktir bît yan qebarê wê li Zaxoya hey êk jî li Amêdiyê êk jî li Akrê. Ev her çar e şnîka girêdayî rêveberiya pertûkxanê giştî ne li Duhokê. Û ez Rêveberê wê pertûkxanê giştî me li Duhokê û şnîka pertûkxana Bedirxaniya digel sê pertûkxanê dî serp rêveberiya me bene. Bes ya bêjim şayî bû ya belav bû di nav cumhurê me de ku hemî pertûkxana Bedirxaniya ye. Em jî bêguman ewî nasnavî refet nakeyn. Em şanaziyê bi navê pertûkxana Bedirxaniya dikeyn û şanaziyê bi navê Bedirxan Begê mezinê Mîrê Cizîra Bota dikin û binemala wî, malbata wî ewa gelek gelek xizmeta warê rewşenbîrî û pertûkê û hizrî û heta dûmahiyê yê gelê Kurdistanê kirî. Heta evrûke jî dîndeha wan, neviyêt wan a di berdewam di vê rêbazê de. Zor can mamosta. Cenabê te gotî, Pertûkxana Bedirxaniya wekû hêmayekê lê hatiye tu vêtin tu bizanî dê kî ve çî dê bişte te wextê tu li Pertûkxana Bedirxaniya diborî yan miqabilî wê yan ser de yan heta dîmayê. Erê ev nasnave bi hindê dest xwe xistiye ku xelkê me xwandevan e wextê tu dibêjî Pertûkxana Bedirxaniya çûye wêrê yan jî avahiyekê mezin e, ruqeyeka mezin e ser nivêsa Pertûkxana Bedirxaniya Vê çendê welê hatiye ku bibîte hêmayek li Dihokê yan jî bi rewşenbîrî û xelkê me welê hatiye ku rojane yan heke rojane jî nebît heftiyane, heyvane em asta wê pertûkxanê dikîn heke çi nebîtin bijîn bo xwendina du em bêjîn rêza jî bîtin. Belê. Bêguman ev pertûkxane ya kevn e li Dihokê. Yanî eger tu li dîv rihêt wê biçî îhtîmale li nîva êkê ya salê şêsta sedsaliya borî ya hatiye damezrandin. Pertûkxaneyeka biçîk bû. Heta ku sala 98ê jî berî 22ê çar li taxê Girêbasê bû. Def mizgefta Girêbasê li pişt Qutabxana Newroz. Pertûkxaneka biçîk bû, kêm jor bûn, kêm pertûk bûn, kêm fermanber jî bûn. Lê destpêşxeriya zor berêz yê ku em qerdarê wî bo vê pertûkxanê cenabê Ebdulezîz Teyib, parêzgerê Duhokê yê êkê, gel Rêkxirawa Diyakoniya, gel Hikmeta Herêma Kurdistanê ev avahiyê ciwan li vî cihê bijareyê bajêrî li ser cada giştî ya Barzan hatiye avakirin. Ev avahiyê sê qatî û ew qubba midewer ya ciwan û ew avahiyê mezin û ew baxçê ciwanê ku li ser lêva cadê. Bêguman yê bûye hêmayê bajêrî. Ew navê hilgirtî jî navê Bedirxaniyan navekê bijim sehl el hedm yanî zîga tête wergirtin û yê kehiye bo belê belê bo xelkî yê kehiye. Dîsa jî xelk şanaziyê mala Bedirxaniya diketin. Ev hêmayê henê li Dihokê peyda bûy. Qonax bo qonaxê piştî nota heştê îhtîmale gelek xizmeta wê hatiye kirin. Pertûkê di bo hatine kirîn, ref û cihê hewandin û bijim hilgirtina pertûka. Dîsa hol, dîsa pişkê lê hatine zêdekirin wekî pişka berkirinê, pişka zaroka ev ê tenê bijim ya berfireh bûy. Xelk mixabin gelek qest naketê. Yanî cihekî gelekî bi mifa ye lê gelekî em xelk qest ketê. Cihê gazindame ye yanî xweşkevin jî de em her çûne Pertûkxana Bedirxaniya bila karê me jî li wê rê nebîtin. Bes pêdivî ye ku eger em bêjin pêdivî ye rojane sed mirov qesta wê bikin bi gavkê sê mirov qesta wê dikin. Yanî rêja sê sedê Bar bike gelek geleka kêm e. Ew xedemat û bijim tiştê li wê rê têde pêşkêşkirin bo ew ê seredanê diketin gelek in. Mixabin xelkê me gelek hejê naket, gelek seredana wê naket, gelek qonax bo qonaxê dirêj ket heta careka dî biçite wê rê. Lê em piştrast în ku eger hindek nexşe, hindek bername hebin, em dê şên careka dî berê hindek ji xelkê xwe deyne wêrê. Tiştê êkê yê gelek bo me bi ziyan zivrê ev e. Me neşiyaye di qonaxa borî de em wel pertûkxanê bikin ku xelk bizanît eslen ya hey li bajêrî. Ev e yanî gelek cara bo nimûne li mektebekê dê li bazarê bînî êk dê dibişte te min pertûkekî dibêt li ser Napelyon Bonaparte an ser Ehmedê Xanî an ser bo nimûne Bedirxan Paşayî. Tu dê bêjiyê wellahî ev li mektebê me nînin. Dê bêjiyê here pertûkxana Bedirxanî ya şîna jêderekî dê deh jêdera dest xwe êxî. Çiku wan şeş heftê hezar kitêbê te hên. Ya duwê em dê firoşîne te bi şeş hezara yan deh hezara li wêrê dê belaş dene bi te. Em dê li vêrê firoşîne te û tu dê derkevî li wêrê dê çayekê jî dene te. Ew dibêjît başe pertûkxana Bedirxanî ya çi ye û li kî ve ye? Ev ragihandin, ev medya, ev reklam e heta nûke me neşiyaye em bo pertûkxana Bedirxanî ya bikeyn. Ku ev e Eslen ciheke bo xwendinê, ciheke bo pertûkê, ciheke bo rîniştinê û tu digel pertûkê bijî. Ji ber hingî jî eger em ji vê qonaxê derbas bûn, ez piştrast im dê gelek xelk qesta pertûkxaneyê ket. Çiku ev ê hema rojane çine pertûkxaneka ya ya firotina pertûka li bazarî 50 qatî wî jimarê ne ev ê ku rojane têne pertûkxana Bedirxaniyê. Zor can. Mamosta, kî dê vê eva ku cenabê te gotiye bo hemî hatiye şilovekirin, kî dê vê em bêjîn bil'ekis ket bo xelkî? Yanî xelkî wisa tê gihîntin ku eve ciheke wekî te gotiye em ê çayekî jî deyne te, bê pare jî dê deyne te, cihekê mirtah e, ne ne kire û û bibe rûyne xwarê bixwîne bo bibe û heta dînwayê yanî. Tu çê gel xwe beye mar Belê belê a kî dê vê bo xelkê kê ron ket? Eve ergê kê ye? Ergê nivîserî ye, ergê hewe ye, ergê kê ye eve? E, ev xwe erkê hewe ye, ne erkê me ye. Erkê me ye xwe ragihandin. Belê, bidabit. Çiku ez jî mîdyakar im, ez jî bi ser vê sirrê hilbûyim. Dezgehê ragihandinê bi taybet kenalê Satellite gelek gelek kartêkirina li cumhurî kirî. Yanî hemî xelkê me yê keftiye bin kartêkirina kenalê Satellite. Taybet jî ev kenalê giştî wekî hewe û kenalê xeberî ev ê ku mijarê dengûbas e. Zor can. A îden eger hîn ev kenalê satellite di harîkar bin berê xelkî bidenê, zomê hewe bikefte ser pertûkxanê, rîportaja çêken, qesta me biken bo me hindek dîkomenta çêken, hindek ew mistelehê niyê heyîn dibêjin fîçerekî dua çêken, bişên zomekî bêxine ser Refêt mektebêt me, pişkêt pertûkxana me, layen û ev bijim qatêt û cihê hembêzkirina pertûka, evî wextî min guman tê de nîne dê kartêkirin cumhurî bît. Ev e teb'en xala serekî ku hîn bijin fakterê serekiyê Ragihandine. Bidabit yê yê Beriniyazkirinê. Belê. Ya duwê Gelek cara berî me jî yanî rêveberê berî me her du berrêzan Kak Enwer Mihemed Tahir û dîsa jî Şêx Ebdurehman Bamernî bi zavê kirîn gel Zankoa Dihokê, gel rêveberiya perwerdê hindek cara qutabiyê xwe firêkene wêrê. Perwerdê jî gelek gelek Rolê mamostayê heqîqet. Bêguman. Yanî wextê qutabî têt pertûkxanê dibînî, zanît. Kurda çend pertûkê ser mêjûyê nivîsîn, çendê li ser zanînê nivîsîn, çendê li ser bijîn şe'rê nivîsîn, romanê nivîsîn, cografiyê nivîsîn, pêzanînê giştî nivîsîn. Wî wextî dê bo wî his hestek çêbîtin. Ev ê hemiyê bide layekî dê şêt kartêkirinê li ser texa bijareya genca ket. Çiku min were nabîtin miletek hemî xwendeva bît. Îlla nuxbeyek e. Bi ca li Almanya ew nuxbe 60 sedê ye, li Fransa 55 sedê ye, li Tirkiya 40 sedê ye, li Îranê 30 sedê ye, li Lubnanê 25 sedê ye, li Kurdistanê 1 sedê ye. E, yanî nabît miletek hemî xwendeva bît. Ev e mistehîl e. Bes nabît jî tu bînî yanî meqûl e êk sedê jî bît. Taban êk sedê jî rêjeka geleka Eger êk sedê jî bît em memnûn în. Çiku êk sedê biçîktir nîne lê em bijîne êk sedê. Belê belê. E, yanî bajarekî wekî Duhokê dorê 700 hezar mirova tê de dijîn. Eger em fetra berî ya hatina penabera behs bikin. Na meqûl e eger êk sedê jî bî me'na dê 7000 Ev berdek hebin, te 7000 nînin. Ne hinde pertûk bazarî têne firotin, ne hinde pertûkxane giştî têne daxwazkirin û ne hinde mirov hene qesta pertûkê û pertûkxana bikin. Yanî gelek ji êk sedê jî kêmtir e. Bes çê qeza me ew bû ku texa bijare. Yanî nuxbe hebîtin ew dê dê xwînî to nivêsîtin. Dê pertûkê kevî, dê pisiyara pertûkê ketin. Li vê re Ev texa me ya em bêjîn ya ku pêdivî ye bê pertokê bixînît, bi rastî wa jiya laday. Bajarekî wekî Duhokê pênc zanko tê de bin, deha peymangeh tê de bin, deha hezara endamê di sendîka rojnamenivîsa û hunermenda û mamostaya û êketiya nivîsera û heta dûmahiyê ketiya qutabiya, êketiya lawa, ev e hemî texa bijare ne. Hemî jî xwendevan e. Yanî te nêzîkî tu şê bijî 200 hezar mirovayê heyîn ku pêdiviye bixwînin. Belkî di malê xwe de hindeka pertûkxanê biçîkê bi xwe çêkirîn an hindek cara rojnama dikirin. Ew çenda fere mamoste yanî ku cenabê te çû ser wê çendê malê de gelek cara nivê ser dê bêjîtin vêtin malê de mirovî pertûkxanek hema xwe çenda biçîk jî bît. Hebît. Çawa te televîzyonek he, çawa te filan tişt he bijît bila ew jî hebît. Cenabê te çi dibijît? Wekû rêveberê giştî yê pertûkxana, wekû nivîserek jî rewşa Def me ew êkî ji pêngavê gelekê giring e da tu bişê xwendevayê çêkey. Yanî bo nimûne ez wextê çime pertûkxana Kolîja Adabê an pertûkxana giştî ya Zankoya Duhokê ez mirovekî havî me yê xerîb im jî zankoyê. Çi cara ne ez fermanber bûyme li zankoyê û ne wanebêj bûyme. Yanî ew ez dê bêjim ev e ne cihê xwendina min e an ne cihê min e ez li vêrê bim. Lê Bedirxaniya ya millî ye bo nimûne em bêjîn ya xelkî xirekê ye. Ev pertûkxanê di bazarê jî dîsa te mafê hevçiyetê ve û pertûka bazar key û hindeka jî erzan key û bikirî. Eger tu nekirî jî Xuda ji te tu re nabîtin. Tiştê giring li vêre çi ye? Me kanê aya me hesta xwendinê heye an ne? Me em berhevîn bixwînîn an ne? Hindek cara dê bêjine me ev mobayîlê mezin e vê şaşet wana mezin em rojnama an pertoka an Dibêjin ewî cihê xwendinê girtî û pertoka. Navdara belê an jî ser şaşet laptopa û yê kompîuterê bêjîn em tiştî dixînîn. Eva henê keş wana cihê xwendinê nagirît. Yanî eke tu Facebookê bikeye nimûne her êk ji me meselen îhtîmal e rojê sed rêza jiyê dixwînît. Bes hemî silav in û mucamelat in û wênekê li ber bijîn avekê girtî an du mirovê xwarinekê dixwin an yê çûne geştekê. Yanî ev xwendinê sade ne. Lê ewa tiştê xudanê rewşenbîr ket, xudanî hizra wî tîş ket bêguman pertûk e. Di babetekî ve hête girêdan û di her fêr bît û fêr bît û fêr bît. Aya me xwendeva heye, muteleqî heye an me nîne. Li vêrê me mişkîleya digel hebûna xwendevayê bi xwe hey. Yanî gelek carat mala de bû nimûne divê te tableyeka biçîk hebî tema çar kitêb ser hebin da zarokê te bizanin ku ev e jî tiştekî giring e mal de. E yanî wekî şemilka nivêjê, wekî tabaxê, wekî xesalê, wekî her tiştekî pêdivî di mal de ku hebît pêdivî ye du govar û çar pertûk jî li ser tablekê hebin da tu îhtîmal e bişî mutedewwiq yan hejêkerê hejêkerê pertûkê peyda bikey bi dereceyek, pileyek. Piştî hingî ji nîga dê dora kirîna pertûkê û danana mekteba êtir. Salê di borî ev heste li dev dihûkiya geleka bi quwet bû. Yanî her mamostayekî, her melayekî, her şairekî, her êkê ji vê nuxbê xwe fermanberê daîrê dî jî di mala xwe de pertûkxaneyek bi xwe çêkiribû. Zawiyeker hebû. Pertûkxaneyek bi mala xwe de çêkiribû. Eger nûke hîn. Ez pêşniyar dikem pertûkxanê giştî bikene meselen mijar an naveroka bernamekê xwe. Dê bînî Duhokê çend pertûkxanê di mezinê tê de hene. Min ê dîtîn gelek hevalên min û seydayên min ev ê ji kevin pertûkxane di mal de bi xwe çêkirîn, vê gavê di ser 5000 kitêba de pertûkxanê di wan de. Bi tesewira te ew kitêba salê di şêsta û pênciya û hêrvetir bijîn ji heftêya û heştêya hatiye xirvekirin û çavê xwe dayê nike çi pertûk tê de hene. Bêguman ne pertûkê wekî di Ebru ne. Pertûkê gele gele bi qîmet in. Govarê gele bi qîmet in, mextûteyê tê de hene. Ji ber hindê jî pêdiviye her êkê xwendeva bît, nivîser bît, ji nixubê xwe hesab ket, pêdiviye destpêk ket bi xwe pertûkxaneyekê di mal de bidamezrîne. Zor. Mamoste em dê vê peywendî wergînin û vegerîne ve. Kak Selman êvar baş. Kak Selman fermo. Alo. Êvar baş kak Selman. Ev deme ya baş. Baştir se serê min kerem ke bira. Gelek sağ bî memnûn. Xêra mêvanî dikin. Zor zor spas. Sêde sebaret pertûkxana ku ez xwe jî fermanberê pertûkxana giştî ya Amêdiyê me ez. Belê. Babeta ka dê çawa em wela yan viyana pertûkê ya xwendinê li dest Çi xwendevan, çi qutabî yan heta mamosta jî diçe Texa giştî. Bo çûna ya ser ev seqayê pertûxanê bête guherîn. Taybetî bo qonetewî yanî eger tensîqeke bîtin digel Wezareta Perwerdê bo hindê bişên Wezareta Seqafê digel Wezareta Perwerdê tensîqekê bikin. Eger hindek yariyên zaroka bîne nav fezayê pertûxanê bo hindê hecet Yariyê qutabî yan qutabiyê seretayî qesta pertûxane biket ez barim keka baş bîtim. Ya duyê jî perwerdekirina fermanber ka dî çawa şêtin viyana qutabî bû pertûxanê rakêşîtin. Ez bêjim ev e jî êkê ji wan rêkên gelekên girîng e ku divê yan heta rêveberiya pertûxana Bedirxaniyan xwe ji keta xwe dan. Bi vekirina hindek serederîkirinê digel taybetî qutabiyê seretayî. Niha meselen pertûxana Amêdiyê ez ê berim bêrê ev qutabî têne pertûxanê berobitirê qutabiyê seretayî ne. Heta qutabiyekî her nahên îlla eger vekolîneka qutabxanê yan vekolîneka Yanî ew jî dibîte bi xurtî yanî bîte bi xurtî wî haletî. Mamostayê serferaz kirî tu biçî bo min tiştekî wisa bikey. Ew heza xwe nehatiye. Eger tensîq hebîtin yan di geleka fe bîtin yan heta kenalekê ragihandinê pîte bidete biwarê seqafî, pîte bidete pertûkê ev bikin bînîn boçî ka pisyara boçî nivîserê me ne bîte nivîserekê cîhanî. Belê. Zor zor. Ragihandinê rolê xwe nedîtiye. Zor zor spas bi te kak Selman zor zor spas. Mamosta kak Selman bîjtin yanî taybet bû texa xwendina destpêkî em bijîn ya seretayî vîtin yarî Yariyên zaroka di pertûkxanê ve hebin wekî ku zarok qesta werî biket. Yariyê zaroka di pertûkxanê ve hebîtin hindek cihêndiyê te yariya zarok çîte wêrî mijîn hemî cûrê yariyayê hey û heta dawiyê yanî destpêk û dîmayêka bêtin em em ser hindê rawsên mamostayê çîte polê ve nizanî dê kengî wextê wî xilas bî seyda. Hîn çavê wî li saetê nizanî dê kengî wextê wî xilas bît û belkû gelek car ev gazinde hatiye kirin. Şinî yariya beme Pertûkxanekê ve bo mamostayê li hîviya wextî xilas bît. Cenabê te çi bîşt? Bêguman her saziyek dê wî erkî li ser milê xwe raket, wî wacibî eda ket yê pê hatiye spardin. Belê. Bêguman. Pertûkxane anku xwendin, anku hindek berper û komeka ya ya wereqat nav duberga de. Belê. Bes gel hindê jî me mane nîne yanî eger hindek tiştêt Yariyêt hizrî hebin. Bo nimûne hindek plastîkêt heyên dê çawa navê xwe çêkeyê, dê çawa risma deye berêk. Bo nehêlana melelêt navbera xwendinê û xwendinê de. Taybet bo zaroka. Pişka zaroka ya ava ye li Pirtûkxana Bedirxanî ya holeka mezin e bi nêvê xiriyê, bi ciniyê nexşandiye bi rengê ciwan û bi îsfenc û metatî. Dîsa gelek govar, gelek rojname, gelek pertûk, gelek sirûd, gelek çîrokêt biçîka. Eger hindek xêzanê dihokî ya hindek car cara zarokê xwe bînin, ew jî dî wekî min pê mueceb bin çikû ez cebe du sê hefteyeke çûme dewamê. Berî hingê min ew ciwanî li wêrê nedîtibû. Tiştekî yê ciwan dê li wêrê bînin, zarokê wan dê pê keyfxweş bin. Ev e daxwaziyeke jî yanî bi rêka kenalê Badînan ku hindek cara zarokê xwe digel xwe bînin, min were dê dê pêdaxbar bin. Ev e êk ya duê. Bêguman cihêtiyariya li pertûkxanê nabin. Yanî pertûkxane ya taybet e bo wergirtina pertûkekê, berê xwe dana wê, kopîkirina wê, wênekirina wê, hindek tişta bi xwe jê veguhêzî û careka dî bo me vegerîniye ve an jî bo êk du roja gel xwe beye mal û piştî hingê bi zivrîniye ve. Belê. Em dê va peywendiya ji wergîn. Kak Nezîr êvar baş. Êvar baş, gelek sipasê Ser çavên min. Pêşekî bi xêratî min mêwana berrêzeket dekem. Zor zor spas. Bo destî xoş peyvî zor ciwana qisekanî zor ciwana. Zor spas. Walla min zor hez le kitêb dikim. Bi wasitey kitêbowa min zor kitêbim xwend. Diway ji xwe rim kurt yanî seqafetekî zor ciwan heye ê me dest pê bikin le le kitêbowa. Zor kitêbekan min dixwend diway çûm kitêbî medresî min xwend. Û elhemdulillah û şukur sefî şeşmiş xwend. Diway çûme camîa, camîa miş xilas kir. Li ber wê eşqim hebî bo kitêbxane û bo kitêb. Êsteş elhemdulillah û şukur kitêbim heye, mektebxanim heye. Li mal zor enwah kitêb heye wekû Selahedîn Eyûbî, wekû Doktor Reqî, wekû Îmam Şafiî û gelek kitabekanî navdêr wekû Şekspîr û Wanî dî me heye. Dest xweş. Zor kat lê nagirim. Spas û. Zor zor spas bi cenabê te bo peywendiya te memnûnî te me. Hêviya zorên wekî cenabê te bin. Kak Xeyrî êvar baş. Êvar baştir kak Vilvil tu çi anî Ser çavên min. Zor zor spas. Bi xêr hatina mêvatnê dikim destxweşiyê lê dikim hêvîdar im em dayim wek xelkekî roşenbîr bînin pertoka jî bixwînin. Ez pirsyara min jî bo mêvanê te ku vê gavê tu li Ewropa birênî êk yew qet'a meslehê Yanî di qîtarê de bedî di pertokekî nederê û xûn. Beynema ê dima ku tu bînî wextê em li meslehê siwar bîn yan li siyarê dê berê xwe deyne vê, dê berê xwe deyne. Erê çi bû eger heta ew hotekê roşenbîr bin ku vî tiştî û van pertoka ku here malê wan jî gerek geleka tu dê bînî mektebê wan pertokê tê de her tu li mektebê me bigerê xir tu dê bînî gela sana û ma onê law erê yanî hindek heyne evê rewşenbîr ku li gund de li bajêr re ewa bigerê ku xelkekî bi ilmê ka pertoka bixwînin û li payê pertoka bêjin ya min jî her eve guha pertoka dibêjin de biteba. Zor zor spas. Me peywendiyeke Kak Fehmî êvar baş. Kak Fehmî kerem ke. Kak Fehmî. Kak Fehmî. Belê alo. Kerem ke Kak Fehmî. Êvar baş. Baştir serçavê min. Xêr hatina kek İsmail kem. Zor zor spas kerem ke Kak Fehmî. Destxweşî bo vî bernameyê zor giring bi rastî. Zor zor spas memnûnî te me. Me têbîniyek hebû bo Kak İsmail heger çiyan dera. Serçava. Giringî dabana pertûkxanê qutabxana. Belê. Wekû ferhengekî lê hatba, bila pişka qutabxane jî heba û bila ew qutabiyê zîrek bi xwe pertûk ji pertûkxane qutabxanê birbana û mamostayê jî handana qutabî kirba derece bo zêde kirbana da ferhengê xwendinê û dîvçonê û roşenbîriyê li qutabxana berbelav ba wekû binkê avakirina civakî. Zor zor cana zor zor spas bi cenabê te kak Fehmî. Mamosta kak Xeyrî dibêjtin yanî welatên biyanî yan welatên pêşkeftî belku tu li pasekê siyar bî, torombêlekê siyar bî, cihê dest şiştinê û dest avê biçiyê tu dê xwe bi tiştekî ve mijî dikeyî muhîm yê xwendinê ye pertoka, rojname, govara heta dawiyê bes vêrê xelkê me direvît yanî li xwendinê direvît eslan li mola xwe mirtahiyê û û ser qenepeka mirtah û pêk ser pêkê ve û çal ber naxwînîtin. Em dê çawa dikin ku xelk pasê de bixwînîtin? Belê. Mixabin yanî kada ez şiya kak Fehmî dest pê bikem. Bi rastî Fehmiyê Baedrê yê bavê Rojanê Rêzo Silav ji hevalê min ê dêrîn e. Ev xwe jî mamosta ye bi min were. Tenê ez dibêjimê me ew pertûkxane pertûk di qutabxana de hebûn. Salê heştê ya bîra min tê tin qutabxana Memê Alan ez qutabî bûm li wêrê. Pertûkxaneka gele mezin hebû. Me pertûkxane hebûn me nehêlayne. Yanî bû çi rêveberiya perwerdê we kiriye ez nizanim di qonaxê di borî de. Xala duê bi min were heşt sedê yan deh sedê ji dahatê wezareta perwerdê bû pertûkê û kirîna pertûkê û danana pertûkxanayê di qutabxana de. Deh sedê ji dahatê wezareta perwerdê yanî meblexekî gele mezin ê parey. Vê gavê jî daxwaza min bo rêveberiya giştî ya perwerdê li Dihukê çiko em yê li sinorê wê û îhtîmale em êk wezîfe li bajêrê encam bideyn. Daxwaza min bo eve ye ku nûke jî karî li ser. Pertûkxanê di qutabxana bikin yanî tiştekî gelek gelekê fer e. Dîsa daxwazeka dî ya vekirî bû cenabê wan û bi nivîsîn jî berî min Pertûkxana Bedirxaniya ya aresteyî wan kirî ku car cara qutabiya firêkene Pertûkxana Bedirxaniya. Yanî bihên bibînin pertûk çi ne, ew ê li ber kî ne, çawa pertûkxanê giştî. Bû ceve nabine hemî ev daxwazên cenabê te kirî nabine bi tiştekî nivîsî û bibîte wekî ne wekû daxwazek bibîte wekû Em bêjîn karkirineke di gelêk çimku ev e bîte xizmetkirin bû texa giştî heqîqet. Belê. Dîsa li cihêt bêjîn yê giştî daxwaza min ev e pertûkxane hebin. Yanî li bernamekî dîsa li Badînan saz bû, pişîngî jî êkê dî jî li War TV. Bi hikmê ku her du televîzyonên me yê di bajêr rîne. Daxwaza min ev e bû heta li kafeya te hindek govar û rojname û deh pertûkek hebin bibîte cuzekê Emeliya xwe mijîlkirinê. Ev e bersiveke dîsa bo kak Xeyrî jî. Yanî hikmeta herêmê, dam û dezgehêt me hemî, bi zanko ve, bi perwerde ve, bi roşenbîrî ve em ser hindê şûl keyn ku xwendin bibîte pişkeka jiyana me ya xelkê me. Yanî qezan pê ev e. Yanî eger te li kafeyê yan jî li çeyxanê yan jî li bêjim cihê Çaverêbûna dixtorî ku tu dê çî dixtorî bînî an dê çiye nexweşxanê an dê çiye heta cihê diyê terfîhî jî yanî li marketekê li cihekî cihek hebîtin bo xwendinê. Heta trombêla de yanî li dev helaqa tiştekî gelek ciwanê hey. Dibînî du sê rojname du sê govarê danine ser wa tabla. Wextê êk berî de serê xwe çêtê dide hedeqa xwe pê ve mijî dike. Xwezî hemî îyadê dixtora, hemî îyadê parêzera, hemî ev cihêt ku bêjin yê Xelk qesta wa diketê û li hîviya tiştekî dimînît, xwe wî wextî bi xwe îstîxlal diketin. Roşenbîriya pertoka te di berîka te de wextê tu çet pasê de ev e ne întacê salekê û du sala û sê sala ye. Ev e berhemê 300 salê di xebata wa miletan e bo fikrê, bo demokrasiyê, bo danana dewletê di pêşkeftî. Yanî ji wextê esr nehda li Fransayê dest pê kirî heta evrûke kiçkek yan kurkek di pasê de yan jî şemendefirê de yan metroyê de romanekê yan jî dîwaneka şi'rî yan pertûkeka dî bi xwe tînte derê xwe pê ve mijîl diketin. Ev e eslen me pasê di navbeyna Dihokê û Hewlêrê de nîne heta ku em bêjine xelkî di pasê de bixîne. Çar mirovên di teksiyê de an trombêleka ya ya xisûsî de Ya Xweda ya bijim ya tekê kesî de dê hemî bi sohbetê veborînin û bi strana veborînin û heta domahiyê. Me ew ew erdîye xweş nekiriye me qîtar hebît, me metro hebît, me pas hebît, me ewe hemî hebît heta em şên şekilî serçol bikin. Ji ber hindê jî bi dîtina min pêdivî ye gelek sazî pêk ve karî bikin da xwendin bibîte pêdiviyeka rojane. Yanî çawa cilûberg, Çawa xwarin, çawa bijîn, ev pêdiviyê diyê rojane yê me bo me giring in. Hosa pêdiviya xwendin jî wextê bû hacetek, bû pêdiviyek êdî bi xwe dê zêde bî. Û min bo te birga êkî jî ya sohbetê nimûneyek îna ku tu wextekî de xwendin gelek geleka min çebû li Dihokê. Kawdan wisa zivrîn bo siyaset, bo DAIŞ, bo îhtîmale ev astengiyet yê yê darayî belê yê herêm toj boyê. Ev ê henê hemî bûne eger ku heta xwendewa jî vê gavê naxwînin. Nivîser jî vê gavê nanivîsin. Şair jî vê gavê şiira çênakin. Yanî rewşeka hatî bi rastî kartêkirineka mezin a li me bû. Ji bilî layê îdarî û mezahira û wecahetê. Yanî vê gavkê bo nimûne mirovekê roşenbîr nemaye pêşengê bajêrî. Wekî berê wextê me digotî Şêx Memdûh Birîfkanî an Bedirxan Sindî an Reşîd Findî vê gavkê ew ew pêşengî ya bo hinde tiştê dî çûyî. Yanî mezahir an bijîn cûrê mezahira yê hatiye guhorîn nemaye li ser hizrê û ser roşenbîriyê û ser xwendin û nivîsînê. Zor can. Em dê Kak Îdrîsî wergirîn. Kak Îdrîs êvar baş. Belê vay baş e Bilbil dest xweş li bername te dikim. Zor zor spas. Fermo kak Îdrîs. Belê Xwedê min ez jî pesna axinêt mamosteyê dikim. Belê. Bedaxewe piştî notoyekê bi rastî me pişeyekî giştî wek take kesê yanî xwendeva jî me me dest ji dahêla û me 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 xwe rewşenbîr nekiriye. Belê. Yanî vê gavkî jî min beytanzeka her rapirseyê de kir ser xwendinê yanî Min ev Facebookê û înterneta ji Rojta Ewropayê hatî. Belam hêşta pertûk defana hevalê wan ê serekî ye. Di tayarê de, di şemendefirê de, tayarê de, li ser sehîl, li kafê. Bedaxa me me vê lay rastî em zor lawaz bûyn. Yanî wekî Seyda gotî bêya min tê. Ez qutabî bûm li şeşê amadeyî ez çûme Bexda. Min çûme şare. Felestîn xwedê min min pertûkê Kurdî li wêrê kirîn. Min kitêba ya yê Kurdî min xwe wêrê tişa kitêbekî nan. Yani min meraqa xwendinê hebû. Û min xwendin jî. Hozanet Cegerxwînî bûn, hozanet Sadiq Bahaeddînî bûn. Ber hindê vê gavkê xwendin ya kêm bûyî. Ne ew be ku pane pê ve tûngê aleme dixwend. Aleme dixwend bo rewşenbîrî. Û em min axiftineka dî jî hebû ser axiftina Seydayê. Seyda me hingî bi Xwedê em lê digeriyan me kitêbê temam mijû dixwendin bes çoy kelîme behsî Kurda kiribûye. Yani îca lê gerîn ez xwe bûm zewqa Mîsilê ez çûm min kitêba Hozanet ev Ereb Cewahirî min min bar girt 23 sefhekî min tîmsah kirin ew bes Sellem ala Cebel Esem. Yani ser xatira wê hozanê min min bîne kitêba fikir min xwend hozanekî. Ber hingî ev rûke lawaziyeka mezin a keke xwendina kitêba de. Ez nimûne digirim. Ev neh sal ez ez miewin amade ya bajêr e. Ê kitêb jî bo me nehatiye bajêrê bo bo pertûkxanê. Bedaxewe. Talebê me gelek pisyara kitêba dikin. Belam kitêb nîne hemî ew in kitêbê kev ne yanî yek tayr bûyî. Ya jî jî ev kitêb me qutabxane nî têne damezrandin tên avakirin. Mefrûz e kitêbxanek lê bî cihê rûniştê lê bî te qutabî çayê lê vexwin bi xwe nîka kitêbê şiareke berra bi xwe xwînî tên tiştekî ye. Yanî tîk serekî perwerde ye. Sîstemê perwerdê bo xwendina kitêbê bo qutabî ya lawaz e. Û bi şirekî giştî am em hemî jî temen heşme teme xwe tujbar e. Belê zor zor spas. Belê belê kerem. Rojane Seydayî yanî rêzek heye jimarek heye ku hûn çend seredana kitêba Bedirxanî dikin yanî xelkê rewşenbîr telebe kesekê adî çend seredana kitêbxana Bedirxanî dikin ku kitêba dixwînin an kitêba xwe şîar dikin. Belê memnûnê te me kak Idrîs. Mamosta te hayî jî hebû kak Idrîs bêjîtin yanî berî nû ke Em lê geriyayîn cih bû çî mekteb bû mektebê bû yekê pertûkekê bi dest bibîn û çi pare jî pê ve netat bes bû çi bû bû rewşenbîrkirina takê xwe bû yanî her êkî bû hindê bû ku rewşenbîr bîtin du tiştê zêdetir zanît ev roj sibahî du tişta li vê pertûkê bîtin vê gavê ev tişte hemî li ber dest e yanî belkû nivê serê pertûkê çêdiket diyarî dide xelkî xelkekî naxwînî. Tu zanî kak Bilbil çawa yanî qeza min axivtin kak Îdrîsî ez gelim ez ê du nimûna înim. Nimûneyek ez ev ê li beramberî te sed cara pitir yê li sirayê rawsê heta rojnamek peyda kirî. Ev ne xeyal e bel dihokê çêbû. Belê. Yanî saet û zirûf jî nexweş bûn û metirsî jî ser hebû. Sala 84 Dîv çûn hebû. 87 88 em li qutabî bûyn. Da ji medresê xilas bîn duwazdeh duwazdeh û nîvê em neçûne mal firavînê da çîne derê mekteb Samî def dermanxana saet bi saeta da xwe girîn heta pîkema rojnamat hat şnîka da veken şnîka da danin û da xwe keyne sira heta rojnamek bi dest me diket. Ev e nimûnek. Nimûna duwê wextê berê kitêbek çapit bû ya kurdî kitêbê Ehmed Abdullah Zero yan yê Kerîm Biyanî yan yê Celal Mistefa nivîserê tî wextî hezar dane lê didan. Lil'ilm wî wextî ne me endamê sendîka hunermenda û rojnamevana hebûn, ne me pênc zanko hebûn, ne me bi deha peymangeh hebûn. Bilindtirîn tiştê me heyî me peymangeheka teknîkê hebû, ew jî li dûmahiya salê heştêya vebû, ne li kevintir. Wextê hezar dane lê dan, rojane bi kêmî sed dane wê pertûkê dihatine firotin. Yanî gelek ji wan kitêba yê dixilas bûn. Mesela bo nimûne Du dîwanê Ebdurehman Mizûrî hezar dane bi hezar dane di xîlalî salekê dua de hemî hatine firotin û neman li bazarî. Vê gavê yê bûyne êkiş du dîwanê şi'riyê gelekê nadir ku eger êkî hebî şanaziyê pê diketin. Di wî wextî de mesela Miştaxa Çiya ya rehmetî Mela Mehmûdê Dêrşewî hezar dane lêdan di xîlalî du sê heyveka de hemî hate firotin û vê gavê em ê 500 a lê dideyn. Ew 500 taban nayêne firotin yê dimayne li serêk li pertûkxana û geleka yê bi diyarî jî wekî gotî yê didene xelkê me. Ev e bo me dizivirît ka em çend li pertûkê digerîn. Ev nuxba me jê digotî li pêşiya bernameyê ka çend rêja wê ya ya bilind e. Yanî aya me ev rûke li Dihokê hezar xwendeva hene an me 500 hene an me 200 hene an me 30 hene An me pitir û kêmtir hene. Ev e bo rêja me dimînîtin nizbe, nizba xwendevay çend e. Rast e, ez li ser kompîuterê ez çêm rojnama ev rû derbêxim. Bes ne ew tam e, ne ew çêj e ya eger ez rojnamê di nav destê min de bit û ez beme mal duwê dî jî û sêyê dî jî wê rojnamê bixînim. Û belkî ez erşîv jî kem piştî heyveka dî jî ez vekolîneka wê yan gotareka wê yan raporteka wê careka dî bixwînime be. Û govar jî her wisa, pertûk jî her wisa. Eva em em jî dibêjîn me civakekê peyda kirî yê kîvî ji xwendinê. Me civakekê ava kirî pitir heş mezahira biket, heş hindek tiştê dî biket ku ku ew tişt ne xwendin e û ne roşenbîrî ye û ne pertûk e. Ev e sîçêt me ne wekû civak. Me civak wisa yê araste kirî. Me cihêlek yê ji zankoyê derkevîtin ev e 10 sal e jî ji zankoyê derketî axir kitêba wî xwendî wî dîtî ew bûya dûmahiya salawiya xwendinê. Êdî carekê hizir nekiriye biçîte pertûkxanê, bijît ka da bi xwe kitêbekê bikirem ser saykolojiyayê, li ser derûnî, li ser mêjûyê, li ser ayînî, li ser zimanê kurdî, li ser fêrbûna tirkî an îngilîzî an zimanekî dî. Yanî ewî ev heste bû çênebûye. Taban sebebê serekî jî ewilek ewilin deybab in. Ku me pertûkxanê biçîk mal danînin ya duwê mamostayê tu yê seretayî û navincî û duwanavincî ne. Ne rewşenbîr bin mamosta. Ne axir manê me me vêgavkê hisekadiya heye yanî deybab ne jî ne rewşenbîr bûn. Yanî ez êkî ji wana me yê babê wî kasib, cotyar û yê deyka wî jî nexwendeva em bêjîne Rebbetil Beyt. Û pismamê min jî hosa û cîranê min jî hosa bes maşallah em xwendeva û nivîser jê derketîn ew digote me bixwe kitêba bixwînin rojnama bixwînin da çavê hewl dinyayê ve bin da tiştekî fêr bibin ev e îxlasa wa bû bo zarokê wan û bo pêgehandina wan ev e xalek xala dî xwe mamosta jî tawanbar e ev ê 10 sala û 12 sala û 14 sala dersê dibêjte te û berê te nedete rojnamekî an pertûkekî. Dîsa ew civakê tu di nav de, ew mihîtê tu tu di nav de dîsa te han nedete wêrê. Ew hevalê te gel xwe dibete kafeyê û fêrkete nargîlê û fêrkete domînê û te fêr nekete hindê ku tu 10 perrê pertûkekî an rojnamekî şevekê li mal bixwînî. Ew henê hemî bo me seqayek çêkir, bi rastî me takekê kurd yê kîvî ji xwendinê û pertûkê yê ava bûy. Hêvî bi çi digeşin? Hêvî bi paşerojê digeşin. Werin pêk ve. Ev e, ev e perwerde, ev e rûşenbîrî, ev e ev dezgehê ku nêzîkî êk. Sendîkayê yê yê hunermenda, yê rojnamenivîsa, yê nivîsera, zankone, peymangeh in. Werin em bişên pêk ve hindek imtiyazata bideyne gencê xwe ku xwendin êk wan a bîtin. Bo nimûne hindek xelata çêkeyn, bêjîn ciwantirîn deqê edebî dê meselen dûmahiya salê dê xelatekî wergirîtin meselen bi 100 dolara. Dibînî hezar cihêl dê bo te deqêt edebî virêkin. Werin em dê baştirîn roman ihtimale 40 50 xelkê Dihokê dê romanê nivîsît. Werin baştirîn helbest ihtimale dê 2000 gencê Dihokê dê helbestê nivîsin. Bêjîn baştirîn xwendeva, baştirîn filan tişt, baştirîn filan tişt. Te hindî hinde rêkê te ev jî êkeş gelek rêka ku ihtimale mecalê wê nîne em hemiya bihesîn. Em dê dîm û hek peywendî wergirîn. Kak Abdullah êvar baş. Elo êvar baş, hanê baş mamosta Ser çavên min zor zor spas fermo bira. Belê bi xêrhatina mêvanê te dikim dest xweş dike were. Zor zor spas. Belê sebaret pertûkxana. Belê. Rastî ez nazivrînim bo nivîserek û ez hemî zivrînim bo xelkekî. Belê. Ez xwe kişanim ez gelek girîngê pertûkxana pertûka dem heme cor. Bes li vêre min du pisyar hene. Belê. Hindek pertûka mirov dixwînîtin mirov tu tamekî lê wer navê xweşiyekî yanî mirov pê têr navê qenaetan. Yani ne hemû nivîser bes hindek nivîserê tey. Yani heke pişte rûyê asayê ve nasî hikûmet ya rêkê bidet yani ew kes dê çîte bo pertûka wî çîte wezaretê wezaret wekû nivîser biket û mûr kes nîbête bazarê. Belê. Dijmin ev jî çünkü ev vê ev nivîser dema şekî nivîsîtin xweşekî geyîn dexelkî. Reqabet ser hebîtin. Belê. Belê. Pisyara duwê jî rolê mamostek ayînî ser mînbera çi ye dema piştî xwe dibêtin piştî mesela dem de nesihet ketin ku wextê xwe betal tê bala borîn. Memnûnê te me kak Abdullah. Mamostayê min heker tu va pisyara her duka bo me bi kurtî bersiv dey, çimku deyê me yê çît û babetê me jî êştayê may. Kak Abdullah dibêjîtin pertûk vê gavê gelek kişwa tam tê danîne. Nivêserî tiştekê wesa çênekiriye ku yê mifadar bît ku peyv min. Kêşîte peyva dîv da. Lapere min bikêşite laperê dîv da ku ez berdewamiyê bidemê bêjtin vêtin dîvçûnek bo va hebîtin. Na çêbîtin pertûk bikevîte bazarê de heta lijneyeka hikûmî ya Wezareta Rewşenbîriyan heta dîmayê dîvçûnê bûn heket ka dê heve ew pertûke bît ku êk dîv êkê bikêşît û di heman dem de rolê mamostayê ayînî di vê çendê de cenabê te çawa dibînî? Eger kurtî. Bêguman li Kurdistanê em yê di rewşekê de ku em bêjin sansor li ser hizrê nîne. Yanî nabîtin te projeyek, bernameyek te hebîtin. Ez bêm bêjme te wela seyda pirtûka te em neşîn çap keyn çimku te lawaza nivîsî an serinca xwendevan. Bes çend baş e heger heba e. Bêguman eger hebît ziyana wê gelek e. Bes eger layek hebît yanî bêjîn bo bo rêkxistinê meselen pirtûkeke pêzanînê tu dixelet. Bo nimûne tu yê mêjûyê dinivîsî an cografiyê dinivîsî an civakê dinivîsî bo nimûne û pêzanînê te dixelet bin. Ewî wextî dibêje te bira pêzanînê dixelet in. Çiyayê Toros nakevte Lubnanê bi tenê kevte e bo nimûne yanî ewî wextî baş e. Ya duwê em bêjîn mêjû bi xwe bêjing e yanî tiştê baş dimînî tu tiştê xirab bi xwe diçît yanî ev e Bêguman ew jî nazariyeka dirust e. Eger em bêjîn salê heştêya 700 şair li Dihokê hebûn, bes navê çenda li bîra me ne yê ku berdewamî kirî û muwakebe kirî. Ew mêjû ye ya ku em bêjîn wekî bêjingê ye yan moxilê ye, baş û xiraba jê cuda diketin. Pertûka baş xwe ferz diket. Bi gavê gelek pertûkê tene şim te navê wan nabêjim, li bazarê bi dest nakevin. Pisyar dikin min dîwana Memûzînê divêt, nîne. Ne teb'a Can Dostî maye û ne ya Tehsîn Dostî maye û ne ya Mehmet Emîn Uthmanî maye û ne heta dumayê. Pertoka meselen mêjûyê ya Mehmet Salih Zêbarî Sîke bi dest nakevît. Ev tiştê bijin yê yê ciwanê hatiye nivîsîn hemî li bazarî nîne. Nike nemaye. Ew ê li bazarî hey, ev ê xelkî kêm kirî û danê wana hişta mayn. An ew ê di vê domahiyê çav bûyn ku ê di bazarî de. Îden xandeva biryarê det kanê dê kîş kitêbê kirî kîş kê nakirî. Hindek nivîserê heyn, hindek pertûkê heyn, hemî pertûkê wan hatine firotin. Hindekê heyn nîvek hatine firotin, nîvekê mayn. Hindekê heyn xwe daneka bi tenê jî nehatiye firotin. Û ez teheddiya wana jî dikim û ez çim navê wana jî bêjim. Bes bila babetê wan çap bibin û cumhur wana siza det. Pertûkxane wana siza den ku şûlê wan nivîsîn nîne û dê înin barê kitêba dan ne pertûkxana û cumhur ne mecbûr e hizar dînareka zer jî bide te pertûkê wana. Ev e jî ka hey bila em xwe jê xafil nekin. Anku ew nuxba gelek kêm ya me li Dihokê hey nuxbeka aqil e. Yanî bo nimûne bi wextê ez bijme te dê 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 pertûkek êt ya bi qîmet ya biha dê cumhur kirît ya dî ne. Bes serindê re me dibit em bê nuxbê zêde keyn. Ka aya dê xwendeva jimara wî mişe bît dê mişe şe pertûkxana û sebaret axir axir bijîn pisyara wî hevalê me jî ew ê dibêjtin kanê rojê çend miracaat têne pertûkxana Bedirxaniya. Ez mizgîniyê demê ez bêjmê rojê heke çar pêncek bin em memnûn în. Yanî kêmtir çar pênceka rojê tên. Ev e jî teban bo bajêrekê mezin ê wekî yê Dihokê bi rastî ne ne reqem e. Yanî pêdivî ye me got ba rojê du hezarê tên, sê hezarê tên. Barkê em mirtah în, seredanê me gelek gelek kêm in û pêdivî ye em li hindek aliyata bigerîn vê jimarê zêde keyn. Ev xelkê. Tiştekê wisa li ber destê te heye, cenabê te rêveberî nîye, projeyek li ber destê te heye bo xizmetkirina vê çendê û ku ev çare nemînî, bibî te heke çi nebîtin, bibî te çil. Ez gelekî aşkira me, gelekî serîh em, yê zelal im ku min divêt melûmê bi diristî bigehînim, jimara wan kesê têne nûke têne pertûkxanê gelek geleka kêm e. Yanî fermanberêt me ji muracaa pitir in. Ev e taban rastiyeka tehl e yanî min neviya ez vê bêjim. Bes do ez jî serîh bim, ez bêjim heta xelkê Dihokê qesta pertûkxanê giştî naket. Bila qesta pertûkxanê tîcarî biket, bila kitêba bixwînit, bila rojnama bixwînit. Bes miqyas jî pertûkxana giştî ya bajêr ye. Me miraca nîne rastî yanî gelek gelek kêm in. Mamosta cenabê te du em bêjîn gotin hene. Êkê ji wa Îsmaîl Tahir Cangîrê dibêjîtin heger te vê tiştekê te Kes nebînît nava pertokekê de ibdane, pelgire û di heman dem de. Heger tu kitêbê nexwînî jî hema wêneyekê li ber pertûkxaneyekê bigire, li cihekê belaveke yan wêneyekê bigire. Tu çend hez dikey ev her du gotine berovajî bin, wextek bêtin berovajî bît. Çimku hindek gotin dîmayê dibine gotinên mezin û dibêjin gotinên mezin ane filan kes ya gotî. Bes tu çend hez dikey ku ev gotine wisa nemînin. Bêjin nexêr wextê tu tiştekê di nav pertûkxanê veş danî roja dîv de deh mirov dê bînin çimku deh dê vekene ve. Yan wênê nebigire here jor ve bixwîne cihê te naket rîngê xwarê. Ev e bêguman êşana ya ya nivîserî ye an ya xwendeva ye wextê derbirînê ji vî ketwarî vî waqiî diketin. Bêguman wextê te pertûkekî di mal de hebît heyv bo heyvê kes neveket. Anku te xwendeva nîne yanî ev e derbirîne ji vê. Eger tu heş pertûka nekirî li ber pertûkxanekê rawesta teswîrekî bigire. Yanî min divêt ez bêjime cumhurî, bêjime xelkê xwe ku pertûkxane jî pişkeke ji bazarê te, pişkeke ji şari'î, pişkeke ji He yanî ka çawa firne, çawa xwaringeh, çawa cihê kewîkirina ya cilka, çawa cihê kirîna bêjim cilûberga, çawa dikana penîrî û ya mastî, çawa Pişkeke ji bajêrî an ji şari'î an ji cadê dîsa pertûkxane jî pişkeka cadê ye. Yanî pêdivî ye me me zadê xwe yê hizrê dîsa hebît. Yanî heyvê carekê bi kêmî ez çime pertûkxanekê ve tiştekê nîhatiye ev e. Ev ê tenê her du bi rastî ji ji êşê ji êşêt min ji alamêt min derbirîna min e bo bo mixabin vî vî wez'ê karîtiyê ev rûke em tê de. Lê serindê re Ez dubare dê geşbîniyê de me te ve ku min hîviya paşerojê hey. Em dê bi zabet xwe berdewam kein. Xwendin pêdiviyeke lazim e careka dî em bo bi zivrî nebe. Yanî gelek cara em yê ji medresê derkeftîn da em li fîstevaleka şi'rê an li semînarekê an jî rênişneka edebî li çalakiyê di qutabxana an jî li yana nûhedra an jî li êketiya nivîsera hazir bibîn. Ev ruhe Careka dît nav gencên me de sax bîteve. Ewî wextî jî çeyxane hebûn, wî wextî jî betalî hebû, wî wextî jî piyase û ser lêva geliyê Duhokê hebû. Bes di heman dem jî de bawer bike wekî dîwaneka ya ya şi'rê, bijim qeza min nîşneka şi'rî dihate kirin, şîna ev rûke 20 mirov lê amade dibin, wî wextî ser 500 mirova de lê amade dibûn. Bawer bike li yana nû hedra bîra min tê di 82 ê sê yanî ne bes kursîk pênc cara temetî kursîka xelkî ji pêr vebû. Ev e hemî bo hissa cumhurî zivrî, bo pêdiviyê zivrî, dîsa jî bo kawdana zivrî ku wextekî kawdana li ser me pêdivî kir em amade bîn, vê gavkê îhtîmale li ser me pêdivî naketin. Zor can. Mamosta, vekirina pêşangehên pertoka dê çend bîte harîkar e ku xwandevan zêdetir lê bê. Çimku pêşangeh e, ev rûke dê li vêrî bît û sibahî dê li her cihekê dî bîtin. Mixabin ew ê jî ya li kêmê de ye. Berê pêşangeh bûne harîkar bû pitir xwendinê. Pêşangeha domahiyê eva me li hola konferansa vekirî li heştî 12 heta şazdehî 12 van deh rojê dibûrî bi rastî pêşangeheka karîte bû. Yanî ev hevalê pişikdar. Karîse bû yanî çawa? Karîse bû yanî Hindî xelek hat hindî pertok tê de. Yanî heqê veguhastina pertoka ji mal bo cihê pêşangehê temetî wê kitêb nehatîne firotin. Hemiyê pişikdariyê xesaret bûn. Kesê jî mesrefê xwe derneêxistiye. Eger êkî tiştek şûl kiribî jî kitêbê xwe dayne bi wî parey heta ku xerciyê xwe zivrandî nebe. Eger pêşangeh ya hosa bît bo sala bêt, piştrast be kes pişikdariyê naket, piştrast be eslen pêşangeh nayête vekirin. Tu pêşangehê yê vedikey da tu 50 kitêba firoşî. Eger tu neşiyoy pêşangehê de tu neh roja de 50 kitêba firoşî, bîmena. Kî pişikdar bû mamosta di pêşangehê de? Tu dibînî ku evên navil xwe den meselen Daril Kutuba filan û heta dîmayê ew pişikdar nebûne ber hindê xelkî nekirîne yan xelk nehatiye yan jî ew pişikdar jî bûyne ew xelk nehatiye. Baştirîn curê pertoka hebûn. Darüsseman hatibû, Endîşe hatibû, Aras hatibû, Spîrês hatibû, pertokên akademiyê hatibûn. Bi hezara nav û nîşanê Birîqedar hatibûn. Yê Misrê û Lubnanê û Xelîcî ku berwext pertokxanayê kirîn û yê li defon hatine pêşandan, 20 sedê jî kêm kirin û cewekî gelekî xweş û cenahek gelekî ciwan, mixabin tiştê kêm ji. Ji wê pîşangehê bi kerr bû yan jî xwendeva bû. Yanî xwedanê pertûkxana ku 15 kesek bûn, gelek cara pitir bûn ji wan ev ê di qesta pêşangehê dikirin û viyan pertûka bikirin. Pisyara xwedanê pertûkxana bikin, rêportajekê ser çêkin, da muanatê wan berçav bikin ku çawa saleka dî eger vî şiklî bîtin em çi pertûkxana navekin û em çi pêşangeha jî pişikdar nabîn. Belê. Mamosta Demê me berev dîmohekî ve çû. Heke cenabê te peyveka dîmohekî hebît bo xwandevanî û hîviya min ew e ku cara bêtin ev axivnê tu bêjî hemî bibine ber û vajî em bêjîn bêjîn xelk gelek hat û pertûk hatine firotin û heta dawiyê. Bi Xwedê ji bêjim ji arasteyê ku ez hesta berpirsyariyê dikim lew ev 5 deqê dibûrî hemî min gelek ez neyê mutefail bûm. Gelek tişt min gotin îhtîmalek çok şikênin. Bes rastî ev e waqieke li bajêrî. Hîviya min ew e heta careka dî dorf min re digehît û ez bême stûdyoya Badînan îşella rewş baştir bî. Îşella. Îşella ew bername û siyasatê ku me hizre me ne min bi tenê ez dayîra çapê, spîrês, rêveberiya giştî ya rewşenbîrî li Dihokê, zanko, îdara parêzgehê ev ku layenê dibêjim gelek şûlê wan ev e eger em hindek van siyaset û nexşêt me heyîn bigehîne waqiek Rewşa xwendinê baştir lê bêt, rewşa pertûkê baştir lê bêt, rewşa pertûkxana baştir lê bêt. Hîviya min ew e bibine waqiek, bibine pitir handanek bo pertûk û pertûkxane rewaca xwe bikin. Eger ji xwe rewş jî pî rengî biçît bar bike, rewş nûket halê hazir de neya baş e. Bes hîviya me projaya geş e. Îşella jî ew hîmet û ew bizav hemî bibine ketwarek û rolê xwe baştir kirina. Xwendinê û pirtûkê de bibin. Înşallah. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûy gel me. Rûniştin gel te cihê serferaziyê. Zor spas gelek memnûn bi hewe. Spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê heweya rojane êvara badînan. Hîvî dikem me xizmeta we kirbît. Bi xatira we.